تنێ ببە هەواڵا من وەرە هەواڵا من بە دێوەرە گەلێک گیرۆن نەمینە لێدودلیێ di singê xwe bişkîne ka dêwere ne ez ê çîrokê eşqê ve gêj boy ji deng û basên dilîniyê û dildariyê têr boyim tenê bibe hevala min leske av di golan da genî dibît hevalînî bi bêbaweriyê ger û lal dibît dêwere ne hemî zalam zarokên xewna dibînin destek enyewan ve malî tenê bibe hevala min dêwere min çi xeçnevên xwe dîf min da di çiyayê sîbanê da pavêne xarê min nevê tu bibiye şirîn ser qebrê min ji qehra xencera di pirasiya xwe da beye xarê tenê hevala min خوشیê û baweriyê bigirîn ji vanekê li ber paviya baranekê ez û tu tama jiyanê bigirîn tenê bibe hevala min bila demek tenê bît il defterînim lêşîna pirado qesra bila wî demî ez baweriyê û خوشiyê û hevalîniyê di her du çavê serab bînim